Temaşevanên hêja Dengê Amerîka beşê Kurdî. Îro 13 roj ez ketime rê ji tirba Lincoln û li Washingtonê û ez ê herim xwe bigînim New Yorkê Yekitiya Netewa. Baş e ez gihîştime bajarê Philadelphia paytextê azadiyê dîroka Amerîkayê de rolekî mezin dileyze. Şeva dinê do ez lewkê bûm Valley Forge. Ana jî ez be ber bi navenda bajar derim. Rewşa min baş e. Saeta min cî daye. Rojê carna 20 kîlometre, carna 30 kîlometre, carna 35 kîlometre rê da derim. Malbatên Amerîkîya de dimînim. Dixwazim mesela Kurda ji wan re bêjim. Dixwazim dostê gelê Kurd zêde bikim. Dîtina min de mesela Kurda ji Kurda mezintir e. Kurd nikarin tenê vî meselê hel bikin. Lazim e dostê wan hebin, lazim e tekiliyetê wan xurt çêbin. Gava ku ez davêjim vî gavê jî armanca wî ew e. Vana dikarim bêjim wekî dinê jî heval sax bin gelek ser civaka medyayê min ew dikinin min dişopînin ez dixwazim spasiya wan bikim bimînin xweşiyê da silav û hurmet.